چاخو دمه خوش بین تماشاگان نجا هوالن هجا امید وی وشانا خدا بحثا ایریشن دولت ترک این هرمین پرستان مدیای روشا داوی al باشور کردستان به تایبت شی لدردورا دهوک و امدی زاب و متینه شیروه بکن gelek دیمنتن gelek وینتن gelek آگاهیتن و ام دوان دیمنان دا دوان آگاهیان دا دوان وینیان دا دبینن که ارتشا ترک دولتا ترک دخوازه همو باشور کردستانه به تایبت چی هرما بهدینانه داگر بکه الحاق بکه اولوه داره به جیه بوه با آلیکاریا که با آلیکاریا پدکه با آلیکاریا مالباتا بارزانی مخابه ev ne agahiyek nûye ne tiştek nûye lê her agahiyek nû ku tê em rastiya vê meselê giraniya vê meselê ciddiyeta vê meselê dibînin PKK û dewleta Tirk dibêjin eger PKK nel başûrê Kurdistanê bê yanê eger PKK nel deverên weke Bêhdînan, Heftanîn, Xarkûrkê, Qandîlê bê wê demê dewleta Tirk êriş nake. Yani dibêjin sedema êrîşkirina dewleta Tirk al ser xaka başûrê Kurdistanê gerîlayên PKK ne. Lêbelê em dibînin ku dewleta Tirk bi alîkariya PKK bi hevkariya PKK li deverên ku gerîlayên PKK nînin jî bendê kontrolê datînin li wê derê bi cih dibin erê rast e li hin devera gerîlayê PKK henin li kîjan devera li deverê Çiya li Çiya henin û dema ku leşkerê Tirk diçin wan Çiyayan jî şer dertê çalakî dertê pevçûn dertê lêbelê em niha dibînin ku dewleta Tirk û PKK bi hev re li nava bajaran li ser rêya bajaran li ser rêya gundan bendê kontrolê dadînin niha dîmenê wan em ê bivînin yani niha li derdora Duhok Amediyê welatî Kurdistaniyên ji Duhokê û Amediyê ê ku dixwazin ji bajar biçin gundên xwe gundiyên ku dixwazin biçin mala xwe lazim e ku nasname nîşanî leşkerên Tirk bidin lazim e ku pasaport nîşanî leşkerên Tirk bidin bendê kontrolê danîne û li wê derê leşkerên Tirk dibêjin hûn xêratin Tirkiye eger hûn dixwazin vir seyahet bikin eger hûn dixwazin vir bigerin lazim e hûn nasname û pasaportê xwe di berîka xwe da amade bikin evan ne dagirkariya çi ye û li gelek deveran deverê ku em behs dikin deverê ku leşkerê Tirk niha lê qerexol çêkirine bend danîne sektere danîne jî te eleqa wan bi PKK renîne li wê derê te karek xebatek gerîlayên PKK liv û tevger çûyîn û hatina gerîlayên PKK jî tune niha wan dîmena me were parve bikin lê beriya wî îro di Stêrk TV'ye de rojnamevan Kurtay Serhat axivî û li gorî agahiyê ku dayî roja 23 Tîrmehê yani sê roj berê li herêma Metîneyê balafira keşfê a Tirk hatiye xistin hûn dizanin ku HPG navenda ragihandin û çapemenî HPG her roj derbarê şer û pevçûnên wê derê agahî dide dîmena belavdike li dewleta Tirk naxwaze ku van tişte eşkere bike Kurtay Serhat dibêje hêzên PKK û artêşa Tirk bi awayek sîstematîk gundên herêmê bombebaran dikin û li herêmê dixwazin provokasyonan bikin û bixin sûtiyê tevgera azadiya Kurdistanê yani gerîlayên PKK ev agahiyek agahiyek din do pêr û beriya wî jî hatibû behs kirin dewleta Tirk ji Sûriyê leşkeran kirê dike bi pere digire Daişiyan yani komên cihadîst û çeteyên Sûriyê ê rojeva wan pere dide wan me 1000 2000 3000 li gorî giraniya wan pere dide wan wan divê başûrê Kurdistanê divê Metîneyê divê Zapê Duhokê Amediyê li wan dere wan cih dike ji ber di sedema sedema yekê di şer de wan kar tîne sedema duyem jî eger ku dewleta Tirk di vî şerê de bi ser keve û van herêma dagir bike li wê derê bi cih bive ew ê malbatê van çeteyan ji bivê wan wê derê bide bi cih kirin û bixwaze demografiya herêmê bide guhertin weke Efrînê Serêkaniyê Tel de bike ji ber vê yekê ku dewleta Tirk û PKK niha zêdetirî 600 gundî kirine hedef û dixwazin van gund nevala bikin dixwazin van gunda da
çeteyên girêdayî Tirkiye ê ji Sûriye bînin li wê derê û an bidin îqamekirin. Ev agahiyek. Agahiyek dinê binir. Ev dîmenê ku em ê niha li ser ekranê jî nîşanî wê bidin ji herêma Berwarê Bala ye. Berwarê Bala kê derê girêdayî Amediyê ye. Amediyê jî girêdayî Duhokê ye. Yani li navçeya Amediyê a Duhokê li mintiqa Berwarê Bala leşkerên Tirk benda kontrolê danîne. Li wê derê sektereyek çêkirine û dema ku welatî bi seyerê xwe ji gundan diçin gundan, ji gundan diçin bav û biwastanan ya jî diçin Amediyê ya jî diçin Duhokê li wê derê li ser rê rastî leşkerên Tirk tên û weke hêja jî min got hevceyê dibara bikin leşkerê Tirk wesayetê xwe danîne wê derê li wê derê çekê giran henin û li vê derê gerîlayê PKK tin henin leşkerê Tirk li wê derê cî bûyî û ji nasname dixwaze. Yani bifikirin leşkerên welatekî din ê dewletekî din çûne li ser axa wan ku ev mintiqa bin kontrola PKK de ye sektere danîne bendê kontrolê danîne û nasname dixwazin. Li gorî agahiyên ku Rojnivîs belav kirî û dîmen jî belav kirî leşkerên Tirk li vê derê ji welatiya re dibêjin ev der xaka Tirkiyeyê ye û dema ku hûn li vir geriyan lazim e ku nasname û pasaportê we li gel we be. Lazim e ku nasname û pasaportê we li gel we bin wekeke min got ev der ji xwe herêmeke girêdayî PKK ye û beriya demekê berdevkê yenekê Sadî Ahmed Pîre gotibû Tirkiye û PKK sêsed endamên Daişê hatine bi vir cihkirine û piştre malpera lêkolîn navê van Daişiya weşandibû dîsa saziyek li Rojava ev saziya ku van mijara dişopînê wan jî piştras kiribû ku Tirkiye ji Sûriyê sêsed endamên Daişê aniye herêma Berwarî Bala bicî kiriye. Dîmenek din di wêne de dibe ku hûn bibînin wêneyek heye ev der jî rêya navbera Duhok û Amediyê ye. Duhok û Amediyê ev nûçe jî li gorî nûçeya Rojnivîsê li Amediyê li geliyê Qantara yê li navçeya Bagerê bi ser bajarokê Zewatê sektereyek hatiye avakirin û li wê derê leşkerên Tirk û endamên PKK parastinê bi hev re seyera kontrol dikin, nasnameyê welatiya kontrol dikin, li eşyayê wan dinêrin, çentê wan dinêrin. Yani bi hev re li wê derê wek artêşek hevpar rêya welatiya dibirin. Ji bo vî tiştî ye em dibên dagirkerî. Yani evana çend nimûne biçûk in, gelek nimûne henin her roj hema bêje nûçeyên wiha tên. Li gorî çavkaniyên ku ji Rojnivîsê re axivîne dibêjin parastina PKK û mîta Tirk bi ser rêya navbera navenda parêzgeha Duhokê û bajarokê Amediyê ya li geliyê Qantara yê li navçeya Bagê re bi ser bajarokê Zawêtê sektereyek hat avakirin. Heman çavkaniyên diyar dikin ku sektere dibin navê parastinê de hatiye dayîn, parastin îstixbarata PKK'ye lê di binê vê sektereyê de di çerçeveya xebatên hevbeş û mîta Tirk û PKK de leşker û yani endamên îstixbaratê li wê derê bicîbûne. Yani endamên mîtê li wê derê re ê ew ê li wê derê ne. Ê parastinê li wê derê ne. Bi Kurd û Kurmancî û vana bi hev re li vê derê rêya welatiya kontrol dikin. Belê hevalên hêja yani di van dîmena de jî em dibînin ku mesele ne PKK ye, mesele ne hebûna PKK ye, mesele ne tenê hebûna gerîlayê PKK li Başûrê Kurdistanê ye. Mesele ev e. Dewleta Tirk dixwaze hemû Kurdistanê dagir bike. Niha ji xwe re Başûrê Kurdistanê û di Başûrê Kurdistanê de jî herêma Behdînanê hedef girtin. û PKK jî derî vekirî ji welatê fermo were nivir hûn dagir bikin ême em ê ji xwe re nava Duhok û Hewlêrê bin hûn dagir bikin perê me bidin me û çi dikin bira bikin Kurd û Kurdistanê nexema me ye. PKK jî niha pozîsyonek wisa dê. Dewleta Tirk niha diçe li deverên ku PKK lênîne jî bicî dibe ê ku PKK gerîlayê PKK lê hene diçe wê derê li wê derê jî şer heyî şer dewam dike. Dewleta Tirk dixwaze perçe herêma Başûrê Kurdistanê girêde xwe. Ji ber vê yekê dibêjin mîsakê millî Misûlî jî ameyî Kerkûk jî ameyî. Tê gotin ku li Misûlê jî van rojê dawî li Misûlê
Li Herêma Başîkayê dewleta Tirk dîsa bi sedan çete birî vedire. Li Kerkûkê em dizanin, li Kerkûkê hilbijartin hat çêkirin, niha nahêlin waliyekî ji Kurd were hilbijartin. Pedeke û eniya Tirkmena li wê derê ku eniya Tirkmena faşîstê herî mezin in, li wê derê li hev kirin ji bo ku waliyekî Kurd nehilbijartin. Yani planek berfireh heye. Ne tenê mesela Amediyê, ciyayekî ku gerîla lêne, zapê metîne mesela hemû axa Kurdistanê ye û îdî pedeke jî bûye şirîkê vê yekê, bûye amûrê vê yekê, pedeke mixabin bûnin leşkerê Tirkiyê ji ber vê yekê lazim e ku her Kurd, her kes şiyar be û li hemberî vê dagirkeriyê dengê xwe bilind bike dem baş.